50 gulû ye. Navê min Necah Mihemed Xelef e, Sulasî û tê naskirin bi Necah Gulo. Ez li Qamişlo taxa Hilêliyê hatim dinê. Ez ji malbatekî welatparêz ez hatim dinê. Yanî Kurdên Kurdîtiya xwe girêdayî ne. Berê ti şoreş tenê şoreşa mala Berzanî hebû û yanî girêdayî behzabê Kurdî bûn. Hinek ji malbatê îro çawa nava hereketê de kar dikin wilo jî endam bûn û bi rast û rihnî kar dikirin. Ez a mezin im malbatê û hevjînê min jî ê mezin bû ê yekê bû. Em pev re hatin dunê. Berî min werin dinyayê bavê min û apê min li hev rûniştin got heger ya min keç be ji wê te kur be û ya min kur be yê te keç be welhasil yanî bi vê tifiqîn wê ji hev re bin ema her du keç bin her du kur bin êdî ew û girêdanê malê girêdanê wan wek malbat wek bira wek girêdanê wan pir hebûn û em hatin dinyayê emrê min 14 sal bû ez zewicî bi pismamê xwe re. Û jiyana min jî berî zewaca min meselen yanî ez dikarim bêjim zaroktiya xwe nedî. Malekî ne ne zengîn bû ne feqîr bû yanî normal bû. Hezkirinekî tifaqekî hebû û Bi rixmê civak wexta dibêje Xwedê kurekî bi te de, wilo xwe bi kura dibînin. Yê miskeç bûm. Bi rixmê wê jî malbata min gelekî hicm dikirin. Taybet rehma Xwedê li şehîd û miriya min bavê min. Û em çar keç û çar xort bûn. Em wilo mezin bûn, temenê min bû 13 salî em hatim xwestin û 14 em zewicîn. Yanî mala apê min in. Mala bavê min li Kornîş in, mala apê min jî li Hilîliyê ne. Û ez bi xwe li Hilîliyê çêbûme. Mala apê min dî jî însanekî welatparêz bû, însanekî kedkar bû. Wê demê jî bi hereketa kurdî re kar dikir. Lê wek jin û tevlîbûn û civak wek ana na. Yanî dewra jin di tiştekî de tune bû û eynî eynî wextê jina ku hat zewcandin jî kilma wê tune ye. Ji ber dikirîne. Wek tişekî tu bikire. Qanûnê wan, qoralê wan, ew çanda malê çi be tê wilo be. Û wilo zarokê me çêbûn. Apê min diçû civîna, civîn li cem me malê jî çêdibûn. Ema çi dibêjin û ser çi ye em vêna nizanin. Û jiyanekî tê di mala xwe de zarokê xwe xwedî bike, jiyanekî wekhev, jiyanekî jiyanekî komînal hem di taxê de hem di malê de tê karekî bike muşterek. Meselen birxwe hebûn, nîsk hebûn, ava behcana dihat çêkirin. Wilo em hemî pev re. Cîranekî te nexweş biketa tê biçûa. Mesela ezekî heba tê barê wê. Wilo jiyanekî hevbeş muşterek hebû. Ji bo wêna ti şer tune bû, ti şoreş tune bû. Hetanî heştêyî, heştêyî de ev fikrê Apoçî hêdî hêdî ew derket. 81, 82 bû. Wê demê heval dihatin cem me. Heval dihatin cem me. Ema apê min diçûna vana. Piştre bi grûba ji Bakur de tedî hikûm bû eskerî û dexlikî ser Kurda hat kirin û rêbera xwe dest têkoşînê kir, ev hereke divê ji hundirê Kurdistanê derkeve. Dihatin cem me, ji cem me çûn kampê, ji kampê jî hatin cem me, ji wê de derbasî çiyê dibûn. Rokê hevalek jin hat, navê xwe Leyla bû. Hat Xwedê Teala mezlûm dabû mî ku şehîd ketî. Ew du roj û sê roj bûn. Were derbas bû qîzeke wilo li hev hatiye ew wilo qîzekî qîzê yanî te dît fila keso xwendevan e û vekirî ye û wilo. Were derbas bû. Kirîvik me jî li cem me bû. Hevjîna Ismetê Seyda hem kirîvê me bû û hem jî jina sekretêrekî kurdî bû lê. Were heval rûnişt û malbat jî herekê dikin û ji bo heval jî hatin. Reboa pê min heywanek şer cê kir. Heywanek şer cê kir. Wê hevalê jî dest bi pirsa kir. Dest got got navê min Leyla ye. Ez di nav karê hereketê de me. Meselen Xwedê çi da we? Ji lafa min got Xwedê kurik dayê me. Got navê çi ye? Me got Mezlûm e. Got çima we navê kiriye Mezlûm? Me got me li ser ser navê Mezlûm Dogan. Hevalê Mazlûm Dogan berxwedaniya kiriye û li hundirê zindanê de û bi canê xwe Newroz pîroz kiriye. Yanî me bi wê manê lê kiriye navê xwe Mazlûm e. Rava hinek axivî ê axaftinê ser me giran tê Kurdistan û bindest e û kar û tekoşîn me digot ka behsa ku dikin. Ji ber tenê em dizanin em Kurd in. Û wê şoreşa Berzanî jî hikmê zatî bîne. Hikmê zatî jî çi ye em nizanin. Tu ne coxrafya welatê xwe dizane, tu ne wed'ê xwe tu nizane. Xerîb me jî got de ka kî biaxive? Min got kirîvê tu biaxive. Got Xwedê ne zanim biaxive û ne ne dikarim. Yanî me ew jêhatiya xwe dî, jîrbûyê ji jîrka xwe dî, ew jî neaxivî. Piştre hevalê xort hatin. Hevalê xort carekê hatin. Ban me kirin. Te dê wek civakê. Mêvan hatin tê li derîxê çayê bidiwa, di firavînê bidiwa, ahwilo. Di nar civatê rûnanê ban me kirin. Ban me ban ji nav pam kirin got dayê xwişkê werin wicê rûnên. Û her behsa şoreşê. Û tekoşîna ku îca jin dike. Hêdî hêdî wiro me û mala me ku bi kuflet e û malê me tenê mala pênc bira bûn, mala bavê min tenê li Kornîş bûn. Ev hemû di taxê ne taxê di yek di hewşê de ê sisê jî di hewşkê de bûn. Neqeba wa jî ev berê teyîz dibû got zaboq. Û şevhêrk bûn û sohbet bû. Me ji xwe re çîrok digotin, me ji xwe re heftoka lîst û yanî tiştekî di zêde tune bû. Piştî hatina hevala yanî me çawa ji wa hez kir. Çanda wa, rûniştina wa, exlaqê wa, axaftinê wan me ji wa hez kir. Îca me jî me nedigot ji bo me dikin, ji bo vî welatî dikin. Me digot karekî dikin, çi ji destê me derkeve em ê bikin. Wilo bi kêf, bi eşq, bi şahî me digot qey em ê nan û av û xwarin û cilik milkê wa bişon. Me digot qey ev alîkarî ye. Hêdî hêdî heval ji aîle aîle derbasî wa bûn. Biçûk mezin hemû kom dikirin. Em şoreşekê dikin û em gerekî her kes di nava şoreşê cihê xwe bigire. 28 serhildanê Kurdan re bûne, çawa hatine şikenandin, çawa tune bûne. Îro jî bi navê Apoçî, me bi navê Apoçî wan nas kir, telebe û Apoçî ne. Wê li cem me roja tune vana wê 5 û 6 û 7 bûn. Yanî grûb grûb bûn. Rokê îca qaçax wek malkê Efyonê tê bigire. Rok xaniyê me ax bû rokê hevalekî diduwa. Ê yek serî xuya bû ser xênî seyan ê erdê nedihat xuyanîkirin. Û riya gund hemî di ber deriyê me dire dire ser bîra. Ya av tune dirin bîrê xelkê. Wele min dî jinekê ji min re got ku wele îro ku yek ser xaniya we rebenê bi kî bû ku xaniya we çeyand. Wele ez mam sekinî min got got simbêlî wî ewilo bû çiqa bejna wî bilind bû. Min got ma hûn zanin em hemî ji bakur in. Mirovê me apê pismamê me zarê apê me apê me hene hatî ziyara. Wê demê jî mesela qaçaxçiya hebû, çûna hatina Nisêbînê û Qamişlo hebû. Ti sînor jî tune bû, têlik riziya li erdê bûn. Wilo hetanî û şiya mesela Rêber Apo dibêje ji bo te xwe pêş xwe xwe ava bike şexsê xwe, mala xwe, zarê xwe, dûr aîla xwe û dûr cîranê xwe. Ev yanî rastî jî Apê Wusif ev di mala xwe dest pê kir. Eynî wilo û bi hevala re hereket û tekoşîn û û bi heme kete nav kara de. Em ketin nav kara de rabû ji me re got ji vir derkevin. 86 got ji vir derkevin. Wê demê Heval Mistefa jî mehê Şibatê bû. 86 mehê Şibatê bû. Grûbekî ji Qamişlo çar heb jî ji Hilêliyê tevlî bûn û çûn perwerdê. Çûn perwerdê me jî ev xanî dest pê kir. Yanî esas û amûd hîn radikirin. Rabû apê min got çima û em ê ji vir herin yanî yek jê cê me teng bû di du ava me tune bû ya siya jî ev gundê Kabreş hebû mala Kabreş li ser sînor bû. Ew wê demê çete me tê tirka tên êrîşî malê dikin ez bawer im zarokekî wa biçûk filitî bû çima kurd bû. Zarokekî biçûk di dergûşê de filitî bû. Ew jî nedîtibûn. Hemû kuştin û got wê rojekê got di cerîda tirka de xerîta mala we ye. Rabûm hêdî hêdî em em hatin vir hetanî em bi cî bûn. Û heval Mistefa dewrekî kir û Çar sala xebatê siyasî kir. Di Qamişlo de, di Amûdê de heta Tirbespiyê û hem civîn, hem ziyaret, hem alîkarî kom kirin û û mala me jî eynî wilo kampe ye. Dehin, pazdene, dibe 20, dibe dibe pênc a wilo. Û bi ser wê de jî rebom tevlî kar kirin. Ez tevlî kar kirim. Hevala navê xwe çi bû heval. Salîha hat. Berî heval Salîha me got Leyla hat ema gelkî nema. Di wextê ku heval Mistefa ji kampê hat heval Binevş li vir bû, Binevş Bêrîvan bû navê xwe. Di şexsê wê de yanî me rastiya xwe nas kir wek jin ku hemû nê kar bikin, hûn dikarin hemû kara bikin. Min got ê min xwendina min tune ez ez dernakevim mala, ez tenê dernakevim. Wê demê piştî hatina heval Mistefa û heval Salih û Fikrê wan ê xêrê be. Demê vegeriyan kitêb xwe re anîn. Kitêba şexsiyê anîn. Kitêba El Muqawimê Heyat anîn a heval Mezlûm Dogan û ya şexsiyê bû. Hêdî hêdî kitêb dihatin. Şehîda Edalet hebû, şehîd namirin. Ew ê berî here çiyê ji ber qursê zimanê kurdî vekir. Heftakê me biçana ziman û heftakê jî me eva kîtaba dixwend taxe bi taxe grûb grûb. Wilo. Em elimê zimanê kurdî. Demê me elimê zimanê kurdî bû 88 87 me xilas kir 88 min hinek hereket kir bi hevala re Me malin dan min 15 mal vî taxê dan min. Ji bo yanî besateta me û nenaskirina me û savbûna me em di hundirê welatekî de ne. Çanda wa ye, seqafeta wa ye, hemû tiştê me hatiye hilandin. Tê dîroka Sûrî divê tu bizanibe. Tu bi zarokê te bixwînî ya tu bixwînî divê tu behsî be. Tu ne behsî be çiqa elematê zarokê te hebe te nawezifînin. Û me jî li beramberî vê jî em tekoşînê dikin. Em xwe fikrê wan qebûl nakin û bi vêna me dest bi karê xwe kir. Mal bi mal me tê bîra me wereqe rakirine. Me wereqe rakirine ji bo alîkariya şoreşê. Me silavik li zarokekî bikira, jinik li civateke şari'ê ba, me di riya wan re em derbasî malê wan dibûn. Û wek jin yanî ez ê bêjim belkî jina yekê di lêliyê de ez derketim. Ne ji xwe dimiro demê tu karekî bike tê gelek êşê wê bikişîne. Her kesî digot bûka mala Wuswê Gulo şar'a ye. Her kesî digot ev were berê kesî vê li derve nedidît. Û her û li şar'a yanî her carê ji ciyekî tê. Piştre çar sala û hevalê Mistefa Çûçiyê şehîd bû. Vana civat digerandin digot a got dibêje hevjînê wê şehîd e lê derewa dikin. Hevjînê wê li Ewropa ye û ji wan pera dişînin û dibêje li çiyê şehîd ketiye. Tene kesî çekê reş li wan dîtine. Tene rokê dîtî girîn e. Û çekê wan her paqij in û şer'an in. Hêdî hêdî divê em em vêre sererast bikin. Jin, mana em dibêjin jin dayik dibistan e. Anîna zaroka neh meha zikê xwe, wa zaroka çawa mezin dike, wa zaroka çawa dide xwendin, Çi terbiyê dide, çi exlaq dide. Yanî ev mal dibistan e, dayik jî mamoste ye. Ji wê wexta ku divê tu destê xwe bavî ji aliyê jin. Hem 5000 sal şidet xwarine, rêxistin xwarine, axeftine. Her tehdîda zilam tu vê neke ez ê te berdim zarokê xwe xwe ji te bistînim. Her tu vêna neke divê tu bêdeng be. Çi bêjin te bêje hadir û neam. Ema axaftina wê jinê tune ye. Ji bo wêna wextê fikr û felsefa Rêbertî demê kitêbê wî bela bûn, jin jinê jî xwe nas kir. Yek me xwe nas kir. Divê em wî karî jî em bidin yanî ez gelek cara diçûm mala min xwe tanî bîra xwe. Min çawa fikir qebûl kir divê ez wilo jî bidim qebûlkirin. Dervî wê min rist û ab nake. Min carekê şevala Binevş got, Min got heval yanî hûn digerên û devera radizên yanî wek malbat, bav, bira te dî çênabe ku meselan em hîç wê zihniyetê de ne. Wê zihniyeta zikûrî gi heriyeta jin tune ye û meselê şêx û mela jî digot bera keçê we û xortê we nerin mekteba û nerin dibistana û bera neelmin niza wê bibin çi, halbikî ê wî xwendevan derketin. Ê wî jêr derdiket lê ê ji bo wêna hêdî hêdî wilo me me ewa xwe fire kir. Me fire kir û bi fîşeka heval Egîd bi teqandina fîşekê deng li dinyayê bela bû. Berxwedaniya heval Mezlûm Dogan dindirê zindanê de çawa dewleta Tirk Bi sê derbikê ji xatê agir dike, ew jî wîdagirê wî di û ban dike. Dibêje ev Mezlûm Doxanê ku we kir quwet ji xwe re. Dibêje ber xwe neda. Te dî wî xwe şewitand ber xwe neda. Heval Ferhad Kortayî û di hevalê di xwe di wê tewaşî wî didin û dibê ê ku agirê me jî bitefînê wê. Wê xiyanetê bike. Bi wê ew berxwedaniya hundirê zindana. Em berxwe didin, berxwedan jiyan e û bi wê şîarê gelê Kurd em gihîştin heta vê astê, vê merhelê. Çiqa zehmetiyê xwe hebûn, çiqa êşê xwe hebûn, ema xweşiyek wê jî hebû. Tu pê dihisiya tu ne wek însan dihat naskirin. Tu pê hisiya tu kare, tu jî dikare tiştekî bike. Ne tenê mêr û zilam. Zarokên me çêbûn, zarokên me mezin bûn. Bav çû şehîd ket, bi dû de ap çû, bi dû de xal çû. Û wilo her grûbekî û divê em tê de hebin. Her grûbekî hetanî ku her kesê nas kir, şoreşekî heye, tekoşînekî heye li beramberî hovitiya dewleta Tirk. 4000 gund vala kirin. Ya tê mît be quricî be yan jî tê derkeve kampa Mexmûrê. Bi salan me ji li ser wê tekoşîn kir yanî. Însanê ku xiyanet qebûl nekir. Ji Kurdistanê derket û ê ma jî îxtiyarê wan jî davetin bajara hilandin. Zimanê tirkî, çanda tirkî, seqafeta tirkî ji wê nehiştin ku wilo yanî kurd divê tune bin. Ji wê bi wê fikir û felsefa Rêbertî, bi wê tekoşîn û berxwedana hundirê zindana, bi şervanên azadiyê serê çiyayê Kurdistanê û qîz û xwe derketin. Ji hemû bajara û ji hemû gunda û tevlî tekoşînê bûn û bû ne tenê bû Kurdistanî bû dinyayî. Me tekoşînê xwe dewam kir hetanî 88. Hem em tekoşîna xwe dikin, hem em derdorê xwe fire dikin, em alîkariyê top dikin. Ji ber ku ti dewlet û quwetê me tune bû ku alîkariya me bike. Û her dewleta Tirkî jî dibêje îro zê wa tune bikin û sibe wa tune bikin. Ji bo ku siyaseta me misteqil bû û iqtîsadê me jî misteqil bû. Em çûn îska, em çûn pamba. Ji wê nema dizanî digot em ê vana eleqetê av dewleta ji tune ke em iqtîsadê wan xera bikin. Ji bo wê Demê ku Hewlêr jî bi gazê kîmyawî 5000 însan hatin qetilkirin. û bi sedhezara di sînor de nanê jehrkirî û her wiha meşiyayî yanî her dewleta Tirk, dewleta Osmanlî bi hemû hêzê xwe quweta xwe ku Kurda tune bike. Ji bo wê jî mesela em tim carê dibêjin, em dibêjin fîşeka fermandar Egîd Ji ber ku em di pazê tebaxê ne, di tebaxê de ne, bi fîşeka fermandar Egîd wek tu li ber tirkan wê tu şeqamekî mezin lê xe. Wilo ku sedme xwar û hem jî êşiya bi wêna hem berxwedaniya hundirê zindana fîşeka heval Mezlûm Dogan û hem bi hevgirtin û yekîtiya Kurda, rastî jî Kurda bê çawa digotin 28 serhildan me tune kirin, Kurdê me jî mexsî çala di tune kiriye, me bi dawî kirine, yanî êdî Kurd nema. Dibêje Kurd nema lê Kurd ew ew Kurdê mirî Rêber Apo zindî kirin. Zindî kirin, perwerde kirin, dîrokê me bi me da naskirin, erk û wacibê me bi me da naskirin û wilo. Em hatin heta notî, di notî de ji xwe xiyaneta hundirê zindana ji derket wê demê Ehmed Şener xiyaneta wî eşkere dibe, şehîda Sakîne xiyaneta wî ji zindanê dibêje Ehmed Şener teslîm wê dixwaze me hema bide teslîmkariyê. Wê demê jina berxwedêr keça Kurdistanî tekoşînekî dike, berxwedaniyekê dike, zindanê dihejîne. Hemû rengê îşkenca di bedena heval Sakîne kirin, lê ber xwe da, serê xwe da û sirê xwe neda. Ji bo wêna ew hundirê zindana jî kir cihê berxwedanê. Kir cihê berxwedanê. Her şîara wê jî ez herdem şer şer dixwazim yan ez ê şer bikim. Ji bo qetil'amê Dêrsimê, ji bo bav û kalê wan hemî di wan qetil'ama derbas dibe, kînekî sala heye. Yek mesela wek jin, yek wek kurd ew di nava xwe qetil'ama derbas bûye û wilo ji wê demê heval Sakîne jî hat vê dekê bi hemî malbata re, bi hemî jina re belkî zimanê wê tune bû. Lê ew be ew beşera wê, ew îbtîsama wê bi wê hem hevaltî çêdikir, hezkirina xwe dikir dilê însana rastî. Li ser wêna hişyariya Kurda êdî em ê ana em dibêjin em ne Kurdê berê ne. Em ê neyên xapandin, em ê neyên lîstoka. Ji ber wêna ew rihê berxwedaniyê. Em ê ber xwe bidin, me ber xwe da. Em ber xwe didin, me ê ber xwe bidin heta rizgariya vî welatî. Wê jî wexta ku min got ez notî diçûm cem serokatî, serokatî yanî hêzikî da, quwetekî da, hem jin hem dayik hem gênc yanî coşa ku me berê xwe da Bîqaê Libnanê cem serokatî wilo bi moral, wilo bi coş, wilo bi heyecan yanî tişkîr bêje nikare wê hezkirinê wê ewa xwe moralê xwe tarîf bike. Bi wê demê hevdîtinê serokatî em bi hêz û bi quwet ji cem serokatî hatin. Me tekoşînê xwe bilind kirin. Me êdî wekê ku meyca reş û spî ji hev nas kirin. Rêber Apo dibêje me çar hebûn ê pênca xayîn bû. Di şehadeta heval Zîlan de, di xiyaneta Şener de dibêje di xet eşkere bûn. Xeta xiyanetê a teslîmkariyê û xeta berxwedaniyê a heval Zîlan e. Ji wê ew Jinê ku di hundirê zindanan ber xwe dan, li beramberî girtina serokatî kî xwe ji bo kê şewitandî? Kesî ne ji bo ulema û ne ji bo reîsa û ne ji bo bavê xwe ne ji bo birê xwe lê ji bo serokatî bi seda îsana xwe şewitand. Jin, mêr di hundirê zindana de. Heval Sema, hevala Bêrîtan xwe çiya werkir 92 de. Got ez ê namûsa xwe biparêzim, sîleha min namûsa min e û namûsa min jî namûsa min e. Hûn hemî jî zanin filimê wê sîleha xwe dişkîne xwe ji bo nekeve destê îxanetê de. A ev Rêber Apo ev rih daye. Rêber Apo ev cesaret daye. Ez tim dibêjim ew hevala jin di şerê Kobanê de û jina dayik jî ku li li ser sedê dibêje em natirsin ji mirinê, em ji mirinê meztir in, em bi re ji mirinê meztir in. Ji wêna pişt re 97 çûm cem serokatî. Em wek mêvan em şandin. Ez û min şand Rêzan jî bi mir hat. Em çûn serokatî got hûn ê bimînin perwerdekî. Me çar meh û nîv li seha serokatî me perwerde dî. Tarîxa Kurd û Kurdistanê, tarîxa pkk û û şexsiyê şorişger, şexsiyê ku fermandar û qomîtan û ek dewra me jî gelek hevalê bi çiya de şerman e, jin, mêr, hevalê ku ne tev xebatê siyasî bûne, ê ku berê kar kirine, ê ku sozê xwe dane hatine. Yanî wilo zengînbûnekî wî heye. Di sê carî serokatî diyalog mir çêkir. Yek Te kampê çawa dibîne? Te dersa li ser xwe çawa dibîne? Û ez ti carî jî tevlî xizmeta kampê nebûme. Ne nobet, ji qewla hevala ne temîzlik, ne tiştekî. Ew dibêje bela di dersê de be. Rêzan diket mutbexê, Rêzan wan dera paqij dikir, diket nobetê de. Carê ji min digot, ji hevalê jin digot, van hevalan necah kin. Ez ba te digot, ez bi xwedê min bîriya te kiriye. Wilo di hundirê perwerdeyê de taban dor jî sîraekî heye, şexsiyatê Ezezî heye, şexsiyatê milkê ku ev milkê min e û şexsiyatê fermandar hene, şexsiyatê şorişger hene. Yanî di hundirê wê de navê wê akademî ye û perwerde ye. Her carê jî rêbertî dihat çar saet, çar saet û nîva. Yanî şexsiyê ew şexsiya kevn bi axaftina xwe tu pê nahese te dî ew şexsiya tê kevn hiland û şexsiyekî nû ji ser komek çêkir. Hêzekî quwetekî mezin bû. Ji bo min serokatî rih bû. Jiyanekî nû bû. Yanî ez çi navî lê kim kêm e. Serokatî carê digot ez ne bavê we me ne birê we me got. Ne bavê me û birê me ma tê kî be. Şexsiyakî demê te wî dît te digot te jê hesab dikir. Demê ku bi te re diaxivî Zanebûna wî, ilmê wî, dilnizmbûna wî, hevaltiya wî rast, hezkirina wî ji jin re. Yanî çi bihata xwestin ji bo bilindkirina jinê, ji bo tekoşîna jinê, şexsiyet şexsiyet wiha daxivî. Bal hemî jina kir ku kitêbkê çêkin ser berxwedaniya hundirê zindana xiyaneta Şener. Êma gelek jê hevalê wî li wir bûn. Êk wextê demê notî li vê dekê. Yanî serokatî her tişt cihê tarî ne dixweş bimîne. Û divê tu jî wek ava zelal be. Nêta te çi ye? Di dersikê digo ez ê di du hezarî de zê ku welatekî serbixwe û azad ava bikim. Hûn bi min re bin, hûn ne min re bin. Em kesî bi zorê naynin. Ê ku bixwaze biçe mala xwe, derî vekirî ye. Em îsana bi zorê nakin. Yanî wek tu bêji karekî tewî. û bi fedayî û bi qehremanî tê bike. Şexsiya însana dike şexsiyekî ji polat. Divê netirse, divê te ku erzan şehîd nekevin. Ji bo gepek nan danekevin gundekî, ji bo çixarekê neçin, ji bo gulpeka min zan, ji bo nanekî. Rêbertî talîmatê wî yanî axaftinê wî ev bûn, Erzan şehîd nekevin. Demê ku dijmin kêm be hebin. Demê quwetê dijmin pir be tune bin, bêdeng bin. Û li ser vê asasî, li ser vê ê ku vegeriyan xebatê siyasî, ê ku bûn şervanên azadiyê çûn serê Çiyayê Kurdistanê. Wê demê ez û Rêjan Rêzan jî em hatin Qamişlo. Grûbekî Libnanî hebû. Rêveberiya wê bû. Yekê çepê tirka bû. Te dî wextê kampên me Libnanê bûn a çepê tirka jî ava kiribûn. Te dî hizabê kurdî û ê tirkî ê şorişger jî hebûn. Ji wêna em demê vegeriyan bi gurev em hatin. Got dikarin got dikare çi karî bikim û karim hemû karî bikim. Yek ji min got emrê te eşta meztir e. Dûrê keniya got civakê û di neqeba çar dîwara difetisandine. Ê wek we dikarin pir kara bikin. Ya di ser rêzan ev çî te yê min got kurê min e. Wilo hemî heval di ber xwe dikeniyan yanî serokatî jî dikene. Çend zarok in, çar in. Temenê te çi bû? Serokatî li beramberî zewaca qasir gelkî dîşiya. Behsa xwişka xwe kir, bolçeke genim dan. Zilam kî ye nizanim. Elîf war e, biçûk e, tenê got malbata wê wê kaş kirin birine ku ye, mesîrê çi ye nizanim. Çawa bêjim? Ji wê çima jina biçûk didin? Min got civak wilo ye, civaka fewdal wilo ye. Divê Hesen tilaya pê xwe bike, tê bê qerar bi, bê îrade bi, tê bê tiştek bi. Temam erê erê divê tu bike yanî telîmat e. Ev got tu çima li beramberî nesekî? Min got min jî qebûl nekirî lê li ser min jî erê te yî neqeba min û rêzan. Ê vegerandina em em vegeriyan ê yanî ca însanekî hem ilmê me zêde bû hem îrada me xurt bû wek çawa bêjim meselen ey ca me rastî nerastî ji hev derxist. Ew hêza me xurttir bû. Ew tirs û heyecana hundirê me çû. Yanî em ji waqeyekî ce daxivin. Tiştekî melmûs e, ber çava ye. Bi hezara keç çûn, bi hezara xort çûn. Malbata min yanî ê yekê bavê wa çû. Dû di birî wî bekelorya bû çû. Dûr birê min çû. Dûr laya pê min çû. Xwa min çû. Qîzê apê min sê heb çûn. Yanî çawa bêjim, wê demê heval Mistefa band kir digot werin werin. Digot wê Kurdistan xilas bibe cihê we di vî çiyayê namîne. Bi wê wê manewiyatî. Û di nav malbatê de malbat ji hêdî hêdî wek dibêje yanî hemû malbatê me jê hatin naskirin. Mesela rehmetî bavê min hetanî çû rehmetê ji min re heval Necah. Min ji hevalê ya bû. Meselen apê min birê bavê min e. Ez bi qender li cem mala apê xwe mam cem bavê xwe nemam. Carê digot Necih min ji digot çi ye Usrê gulu ma wilo hevaltiyekî hermetekî berê hermet hebû. Hevaltiyekî, hezkirinekî, pevre tekoşînekî. Ê ji ku berê bi me nîqaş kirin ka hûn ê çi bikin em ê çi bikin. Ne wilo bû. Ê ew di nava îca malbata de em bûn wek hev. Em bûn hevalê hev. Ne êdî wela ev xezûr e, ev xesû ye, ev jintî ye, em nizanim çi ye. Ê me bi wî rihî de'm û alîkarî ji malê Gib zarokê min nekirana nikay derketa me. Ez diçûm bi mehan e dihatim. Min li gelek bajar kar kiriye, min li devera kar kiriye. Ji wê çûna min cem serokatî du carî çêbû. Ez 2002 çûm kongreyê ku PKK'ê kirin kadek. Ez çûm çiya. 2012 demê zarê min 2009 bû. Dewletê li zarê min xist. Hevala neketin destê wa de lê Rêzan birîndar bû. Ê birin çûn çiyê cê wan Mexmûrê bû. Ez çûm ziyaretê wan. Yanî êdî wilo me tê riyê girtî me nema em pêşiya xwe nabînin. Heta ana Şoreşa Rojavayê Kurdistanê di bin zextê dewletê de me nikarî çalakî bikira, me nikarî elemakê xwe rakira, me nikarî sûretkê xwe rakira. Demê ku întîxabên me çêbûn, rêveberiya xwe ser ava bû, ji saziyê me ava bûn, sûretê serokatê li ezmanê hefta bû, elemê me li heft derê bû, li Kobanê û li Efrînê û li Qamişlo û elemê me hatin bilindkirin, sûretê rêbertiyê hat bilindkirin û her kesî xwe li dora şoreşê kom kir. Bi wê mala gel pêşî ava bû. PYD ava bû. PYD partiyekî siyasî bû ew ê a serokatî bû xwestibû çêbibe. Gelek şaredariyê me çêbûn. Jin mêr pev re di nava xebatê de, tekoşînê de, di çalakiya de wekhev û meş. Di wê de şoreşa Rojava Demê bi ser ket, em dibêjin şoreşa jinê, şoreşa Rojava demê Kobanê bi ser ket, me got şoreşa jin e. Ji ber ku jin bêtirî xwe hem xwe fecirandin, hem li beramberî wê hovitiya çeta ku di dinyayê kesî nikarî xwe li ber bigirta, jina ban dikirin digot bera mêr me bikujin, bera jin me nekujin, em narin cinetê. Ji wê jî ev berxwedanî, ev çalakî îro zarokek çê dibe tilîka xwe yekê li dibe Apo. Ê ew rih di hundirê zarê me de yî, di hundirê neviyê me de ne û wê ev doza me wê bimeşe. Îro jî piştî şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Kompla navnetewî ya duyemîn bû. Li ser heval Mezlûm Ebdî û ser tevayî tinekirina Kurda bû. Dîsa jî em dibêjin midaxela Rêber Apo rê li pêşiya va şera girt. Gelek însan li beramberî dijîtiya a biratiya gela bû. Ev proje ya Rêber Apo bû. Got di Rojava de şerekî ne ne Kurd tenê. Kî li ser vê axê jiyan dike gerekî cihê xwe bigire. Ji bo wê ev biratiya gela hat avakirin. Ji ber ku her kes di Rojava de heye. Bi ser wê dijî em Me derbak xwar lê em neşikestin. Em ê tekoşîna xwe bilind bikin. Hetanî serokatiya me azad û rizgar nebe, em ê li kolana bin, em ê ban dinyayê tevî kin, êdî bes e. Temenê Rêbertî jî mezin bûye û zindanê jî ew jî zindana xwe jî dayê xilaskirin. Em mehkemekî duwelî navnetewî Rêbertiya xwe azad û rizgar di nava xwe bibînin û dîsa dibêjim azadî ji bo Rêbertî û bi rizgarkirina hemî perçeyê Kurdistanê bê Rêber Apo jiyan nabe, bijî Rêber Apo.